درونên poma, radarên dijî mûşekan û her wisa 6 sîstemên mûşekên esmanî ew corê pêşkeftî yên ku dihatine bikarînan bo parastina esmanê Washington. Ev e hemî beşek in ji harîkariya leşkerî ya $3 milyar da ku hewcehiyên berevaniya Ukrayna bo demekî dirêj dabîn bibin. Heta niha ev e yek ji meztirîn harîkariyan e bo Ukrayna, digel diravê zêdetir bo rahênanên hêzên leşkerî û şiyana parastina çekan. Colin Kahl, cêgirê Wezîrê Berevaniyê bo rêbaza derve, gote peyamnêran ev harîkariya hemereng ya leşkerî bo 3 salan gerentî ye. Harîkariyên bi wî rengî nîşaneke ku em ne tenê wê demê dê harîkariya Ukraynayê bikin, lê belê dê bi mehan û salan bidûme. û bi hîr û kûrî bersiveke ji bo hesabatên şaş yên Serokê Rûsya Vladimir Putinî. Em bi vê bawerî ne da hêdî hêza wî kêm bibe. Amerîka hîvîdar e ku li hevhatineka biaştî bo vî şerî hebe. Kahl dibêje ev harîkariya Pentagon li pîxamet bihêzkirina Ukraynayê di vî şerî da, bê wê yekê ku dê çend dirêj bit. If the war continues, Heta heke ew şeref bi salan jî bidûme, ew harîkariya leşkerî de cihê xwe da be. Heke agirbest hebe yan jî rêkeftinek aştiyê çêbibe, ew harîkariya leşkerî dê her bidûme ji ber ku Ukraynayê pêwîstiya şiyanên berevaniya axa xwe heye. Her wisa da pêşiya girjiyên dehatê jî bigire. Li van 3 sal û nîvên borî da Amerîka pitirî $13 milyar piştevanî bo şerê Ukrayna xerc kiriye. This war is also our war. Ev şer şeremeye jî. Ukrayna bo me jî şer dike. Bi rastî ev şer e. Her wiha ev li hember sîstema zordariyê bo siberoja demokrasiyê ye. Hikûmeta Amerîka dibêje ev e nedê dîmahîk harîkarî be ji bo Ukrayna. Raporta Carla Babb, Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka.